Navê min Ceyhan Îsa Mistefa, ez endamê meclisê me yê Silhê Şêrawa. Lê tedî bi xwe em Şêrawa derûştine. Tedî çi xwe qesif ser me de tên, çi xwe top û baron ser me de tên. Em wekî milet, wekî newşê Şêrawa em li ser karî xwe, derê xwe, em gundê xwe bernadin. Wekî Efrîn tedî em çi ji Efrîn derketin. Bes vir çi xwe top û baron ser me de were, em ji gundê xwe dernakevin. Kokê me, erdê me, milkê me vir e. Yanî rewş tedî çi xwe xela ser me de tên, çi xwe zilmetê milet dibîne, bi xwe milet bi xwe parastinê xwe dike. Û milet jî tedî dibê milet wiqa dere Heleb, weqa dere tê, milet nare Heleb. Milet gundê xwe bernade, erdê xwe bernadin. Ê pezî xwe heye, ê karî xwe li vir heye, ê dew karê xwe heye, milet bernade. Dibê milkî me û erdê me û karê me gil vir e. Yanî moyî me, dewî me gid vir de ye. Em wekî Efrîn em şûn xwe nêlin. Seyî em ji Efrîn derketin çi xwe top û balin ser me dihat. Bes em Efrînê xwe em vir manin, em ji bo em Efrînê xwe biftilin. Ji bo wekî em jî heqê xwe dixwazin. Weqa vê miletî bi wekî gotî weqa milet we bi serokê xwe hene, hev awê xwe hene heqê xwe dixwazin. Em jî dixwazin. Em wekî kurmanc em jî heqê xwe dixwazin. Em dixwazin heqekî me yê çêbe. Em nixwazin kursi ji me re çêbe. Em dixwazin wek wek milekî kurmanc weqa me şehîd dane bi hezara bi derê em vir mane ji bo Efrînê xwe, ji bo axa xwe, ji bo karê xwe, ji bo milkê me. Te dît çi xwe miletkê me şûn me mon, erdê me şûn me mon. Em xwe xwe bernodin. Em vir diêşin çi xwe top û balon ser me de tên. Em paristanê xwe dikin. Te dî cok di wekî bi hezara ser me de tên. Bi hezara top û balon ser me de tên. Em zanin kî ca wextê ew bûn em dertin dîsa karî xwe dikin. Em heyatê xwe dîsa dimeşînin. Em wekî meclîs em digerin ser miletê xwe. Em bên wek Efrîn te dî çi xwe 75 teyare ser geriyo. Milet derket poşman bûn. Bes em vir dernakevin. Em vir em karine ku em ji vir derketin Sûrî jî. Tu çûyî Sûrî, tu çûyî derve dî. Yanî tim di ser me de tên. Em dixwazin vê dewletên derve, hevên Rûsya ye, Tirk e, nîzam e, çi ye, em dixwazin hew jî bi heqekî kurmanc bixwazin. Kurmancê me jî hene. Em jî yê heqekî xwe jî dixwazin. Navê me Amûn Mistefa ye, endamê Meclîsê Nahiyê Şêra me. Di komîteyê tenduristiyê de me. Cem nexweşin hene yanî min xêl. Ji dirêkê yanî muhadaratê me birînî de, tedrîbê me birînî de yanî sehbet ewrî yanî milet yanî tişkî ew dikin, tefedî dikin û nexweşî wekî şekir e, dextê ye yanî milet tişkî xwe ew dike. Bes bi derkê wextê yanî xwe nexweşî hebin yanî nexweşî yanî ê em kênî pê em orê dikin ê em nikênî pê em mokînek yanî mokîne Niqta tibî yanî ji me ve nêzîk tune ye. Heta tu dibînî tu teeminînî jê re yanî wext pir dixwaze. Yanî eqreb niqta cem me de tirifeet e yanî wextê dixwaze eqella şî nus saet nîv saet e. Yanî we yanî dibe yanî xwedê neke we nexweşa yanî yanî vê re hîn nexweşî zêde bibe. Dexet xwedê neke yanî dibe celta der yanî çêdibe. Û alîkî dî de yanî wekî cemîyet yanî hindik kevn nahê şêrawa. Yanî kêm e û hîn vê re derman jî kêm e. Em ke wekî endamê meclîsê ne yanî em kêlet milet milet diskinin yanî tewîye dikin ev nexweşiyane qasî kênin xwe biparêzin jê û wextê yanî Dogerker Tirkiyê qesf çêdikî yanî em milet kelek miletî xwe jî diskinin birîndar xwedê neke hebin em radikine îsaf dikin. Xwestekê me yanî ke lijnê sihet hundir meclîsê de yanî nuqta tibbiyê nêzîk cem ve çêbibe. Yanî em halek herb de ne rojane qesf tên birîndar xwedê neke çêdibin. Yanî îsafet min xêr jî hene û em ra Derman dermanê emrad muzmîn yanî tê bes kêm e yanî têrê nake û û derman biha ye yanî tişkî esar dakevin çêtir be yanî milet re. Navê me Fatme Elî ye. Ez bi xwe li Dêrcimêlê rûniştime û derb eşwaî timî tên, zarokê me jî pir ditirsin û gurê vê halîna ku em tê de û bihobînê û Wed'ê ser me dimeşe yanê milet pir astengiya dikişîne. Em ji dagirkeriya dewleta Tirk re em dibin êdî bes heta noka vê êrişine ser me de vê nozihîna yanê bes vê ewe dikişîne vê êşî dikişîne. Em dibin vê semtê ser me dimeşe heta noka bes e. Tişkê munezemet hiqûqên însan gerek ser vê tiştê heskitkirin nebin. Ortê bes jî yanê ji vê halî em tê de.